Ew ew tamam çêbûya. Çima wilo çû? Ya ne derdiket. Te çima wilo kir kuro? Te wilo kir. Ha. Wala wilo xuya dike nizanim weke bûa. Heval min got ez ê çim roj baş ji we re dîsa min zindî vekiriye înternet pirsgirêkê wê hene ez nizanim baş nakişênê. Ez ê dîsa ev em dibê em dibê ziyaret em dibê mezel yanî meqbera bi erebî dibê meqbera ev meqbera me yê diye dayik û bavê min her du di vir de ne. Ev cîranê me ne ev di rexme de ne. Em ji malê ez derketim û ez serê sikakê zîvirîm û ez hatim. Ê wela gelekî spas nas sax bê qendîla we jî ser xêrê bê rehme li dê û bavê we Xwedê ji we razî bê. Şeva Leyla Qedirê em dibêjin. Selîme Selman vê neqlê ez dîsa xwe şaş nekim. Erê wela rehma Xwedê li hemû ka bê li miriyê me teva bê. Qendîla we jî şeva Leyla Qedirê li we hemû ka ez pîroz dikim. Îşallah çi di dilê kê ji we de hebe Xwedê Teala miradê we bike û duayê we pêk bêne. Heval nuha ev mala kirîvê me ne, ev kirîvê me xwînê ne, ev lawkê xwe min di dawa wa de wextekî sinet kiribû. Evê ha jî ew jî kuramê wan e, ev jî xwedî hevdû ne, ew jî kirîvê me têne hesêbê. Ev jî hemî cîranê min in. Vêca ev ê taxa dîn e. Ê di qulibê du sikak neqeba me sê sikak hene ez ê çim. Mela lay apê me ez ê herim pelajê bikim. Roj baş. Çawa yî? Gelek silavê min li diya xwe ke. Ez erê. Û înşallah xêr û xweşiyê Xwedê Teala bidê me hemû ka. Awe jî pîroz bê. Gelek spas mamosta. Min got zê dîsa Nisêbîna rengîn dime xuyakirin ez têm taxeke dî. Yanî di sikak di kola neqeba me de ne. Ev jî mezelê me ye ê di rex me de ye. Ev dayik û bavê min jî di vî mezelî de ne. Roja em hatin em çûn lê belê ez niha nim El Fatiha ser rihê Pêxember ser rihê Ehlê mezel hemîka El Fatiha Eûzûbillâhi mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Elhamdülillâhi Rabbil âlemîn Errahmanirrahîm Maliki yevmiddîn İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn İhdinas sıratal mustaqîm Amîn ya Rabbil âlemîn Rehma Xwedê li hemîka bê Xwedê cihê hemûka înşallah bike cinet. Kuramê min jî li vê derê ye ez ê çim hewşa we pelne mêwe ez ê ji xwe re jêkim. Erê te dî min şevê dî ehlen ser sera ser çavê me û bi xêr hatin. Gelekî spas malî ev e. Ez ê duh wextê el serê ban me rê we da min got ev mala layê apê me eynî li bwara mala me. Ev jî xaniyê layê apê min e ev xaniyê şîn. Ew niha li Almanyayê kirê jî tê de ne. Ha ev Vê hay dî jî ew ê gomê xuya dikin. Ez ê niha ser cadê re zîvirme wê derê. Ez ê çim pelê wî jêkim. Ev ê din jî cîranê me ne ew jî ê wela sax bê malî ev e. Wela min got zên sêvîna rengîn dîsa rê we bide. Ez carna xwe jî rê we didim got belkî hûn bêriya min jî dikin. Bisekine ev jî ev jî hevaline min e ezîz in lê belê xuya nakin. Ev jî cîranê min ê wî ya lî ne jî û ê vê derê ne jî ser cadê ne. A heval noke got hûn dizanin hewa hûn dibînin. Ma rehet nahêle. Şervan ê wala silav û rêz ser şervan gelekî spas. Way hinek tenûrê didarin lê ez xeyre nakim herme cem we. Ez ê piştre li taxa xwe ez ê tenûrê şênim. Ev jî hemû bînayet in. Wisa li vê derê derdikeve, ev derdikeve heya ser cadê ev diçe. Cem xeracê, xeraca me Nisêbînê. Em ê zêne vê îce bine me. Yanî şarza xwe min xistibûye de wa dibê şarz zeîf e. Şansê me şarz ji wê xelas bê û min xistibûye de jî çênebûye dêmek. Erê. Ev jî divê dikanaye ez ê herim cem Elalayê Erkêmê li vê derê. Belê. Roj baş. Deriyê te vekiriya? Kîjan? Dene te got he ne ji bîr karê wê hebû wela. Pasta çê dikire nizam çi çê dike. Ê wela spas. Layê apê min jî bi min dikenê dibêj roja tatî ve tu çekî me dike. Û bi xwedê min vî qasî min xistibû şarzê de şarza min jî nemaye. Çiş bêşans im. Hê? Xwedê min zindî vekiribû min got yanê ez ê pelê xwe jî dime xuyakirin hinekî. Çîta? He. Ka heyda ev jî ez bidime xuyakirin baştir e. Belê Nisêbîna rengîn e walla. Ka hêda yorumê we nedîtin mutfaqa rengîn ez hatim vê carê min te. Erê. Erê wala tu gelekî spas malî eve. Ez ê hîn dime xuyakirin lê ez ez xwe didime xuyakirin bisekina. Ev mala kuramê min e he ew jî bela xwe li mitxê dibê tim di zindiyê de yî. Ev nenaa wî ya ev jî Darê wî ne, hinarê wî ne, ev jî mêwê wî ne. Ez hatime ku ez pelajê bikim. Erê. Erê wala ev ev bexçê sê sala ye nûka ha. Berê xera kiribûn. Hemî xaniyê me hemî xera kiribûn. Bexçe mexçe hemî ji qurm hilkiribûn. Ev nûka îsal du sala çandina darê wî wisa xweşik çêbûna. Erê. Erê erê. Hûn pev re neştexilin vê kêlîkê we bêriya hevdû kiriye bi min re biştexilin hûn bela xwe ji hevdû vekin. Wê ê girtin walla weke ku şarza min hindik e. Heval no ecibandinê jî ji bîr nekin. Meyzê ne ev qetê de ne we pênc cara tenê ecibandiye wisa çê nabê xwe ji bîr nekin. Erê. Ez ê bawer bikin eyn wê ê girtin şarza min nizanim wê gelekî xwe girê xwe nagire. Ez ê pela jê kim maşallah pelê kuramê min jî xweşik in walla. Ev mêwê wî ê îsal du salan e. Erê. Kengî hat girtin wê ê girtin. Ez ê va pela hemûka ji xwe re jê kim. Ez ê xim galon de me sûrefka xwe jî hezir kiriye. Ez zindî wê çênakim peyre gom Min dan hevdu. We bêriya hevdu kiriye weke ku. Dizane jê ke kurin. Wala pelê wî xweşikin maşallah a. Pelê we ev tirhê tayfa heval Selîma. Ez baş im Gulhat. Sax be rehmel dê bavê te. Wala ez baş im ez pir baş im bêhna min fereh bû keyfa min li ciha. Erê bi Xwedê. Pelê we pir pir xweşik in walla. He. Ê keçê me ne xebera min e qey. Zanê ji ber ku şarzam hindik e ez ê zû girim ez vê cê ûn li hevdu bipirsin ez wî çaxî te. Erê maşallah walla pelî xweşik in erê. Wa mamoste pirsî, wa mamoste pirsî. Dilê te rehet bê. Wallah. Wallah bi Xwedê kuramê min maşallah min kewne pelê wî zehf xweşik in wallah maşallah. Ama tirhê wî jî pir xweş e. Ew tirhê em dibêjinê de tayif. Ê cem ê ker boran jî tirhê me eynî bi vî rengî ye. Tirhekî gelkî xweş e yanî tikarê te pisikekî xelas bikê bi Xwedê. Maşallah pelê wî pir xweşik in wallah. Ez ê ji xwe re jê bikim û ez ê di galon de wek zemanê berê Ez ê kesidê nim vê neqlê. Wekî din xistine şûşe de me ew jî girtî ez ê wê jî avêjme bernama xwe. Lê ez ê ve wek usûla dayika xwe wa ez ê çêkim. Na na em ê jêkin xem nake hozan em ê jêkin. Şîva me zaten hazir e. Erê walla î ez Na bi Xwedê pelê te maşallah xweşik in hozan walla. Hozan tirhê te jî girtiye ha? A maşallah. Bereket be inşallah. Erê walla. Walla zê şimka xwe jê kim nav vê axê de. Şûşe nînin ne wilo? Şûşe nînin? Ev Xwedê çi paqij e. Ez ê şûşe ewka xwe jê kim ez ê tev. Erê. Ez ê di nav vê axê de xweşik ji xwe çim û êm paqij axeke xweş. Walla ku ez wer biaxivim ez pelê xwe nikarim bidime hev divê ez bigirim ji xwe wê Wê şarzan jî xelas bê. Erê erê eynen. Ez vê neqlê jê bikim lê ew neme didêm bi Xwedê. Heya ez li vir im neme didêm vê seferê tenê wê didêm ji ber ku keçê wî ew jî hene. Ew jî wê ên ji xwe re jêkin vê cez têra xwe jê bikim. Siray de zehf in. Erê zanim sirawa zehf e keça wî ye dîsê keçê wî ne maşallah yanî mala wî ava bi xwedê pelê pelê wî xweşik in a. Ne dibêjim ez şiyar şiyar serdar dibêjim. Ha ha tu Kurê mayê gel. Abi. Were were cihan. Kî ya? He. Mezê Çîkarî devê min de çêr tê newlo. Çi ye? Ez bê şiyar şiyar çimane. Erê ê ne min gotê de min got were got zarok jî wê ên min got wala hozan gotê ber zarok newin wê bexçê min xera kin. Quran feqîra got me ên jî min nehişt. Zarok mayê çi Erê. Na tiştik nedikirin. Par zanê min çiqa şûşe dagirtin. Ê walla em dibêjin şeva Leyla Qedrê em nabê qendîl şeva Leyla Qedrê li we hemûka em jî pîroz dikin îşallah Xwedê Teala miradê we hemûka bi cî bike çi di dilê we de bê Xwedê Teala wê daxwaza we bi cî bike. Ew na na ew arî min dikin ew lawê min e. Na na keçê na feqîro wî gote min got were jê bike ji xwe re. Û rihê ti kesî îşellah di tengayiyê de nemênê her kes derkevê ferahayê ê zîndana derkevin cem dayik û bavê xwe. Û Xwedê Teala destê dayîk û bava û zarokê we hemî ke bigihênê hevdû û xweşîk bikeve dinyayê de û em hemî azad bibin û em bigihine armanca xwe înşellah. Û Xwedê Teala wekî dî jî ji bo nexweşiyê jî rihê ti kesî di tengayiyê de nehêle deriyê xêrê ji hemî kesî re veke înşellah. Û înşellah bê ciwanê me qîz xortê me ê ku li ber zewacê ne zewacê jî bixwazin qismetekî baş û qenc bi ser wa ve jî bike înşellah. Û Xwedê Teala bike kesek derdê zarokê xwe wa nebînê û malbata xwe û Xwedê xweşiyê bidê me hemîka û Xwedê Teala her kesî li welatê wa vegerênê û vê zilmê ji nav wa rakê û Xwedê Teala bela zalima jî bidê wa îşallah heqê mezlûma jî zalima re nehêlê. Erê. Ya hûn ji Almanya min digerin sibehê de ez sê caran digerim. Me pere gazan bina û tu hat narencê xwe. Manyak in. Hûn çi ne? Ax ax. Ez nav axê de çim û têm şekala xwe jê kiriye. Hewşa me ya dîwsa nîne. Pir ax. Belê heval no nisêbîna rengîn bi rastî gelkî xweş e nefesa wê, însanetiya wê, hewa wê, însanê wê dibê çi. Yanî wisa ye bi rastî welatekî gelkî xweş e. Yanî ez hatime bi rastî jî bêhna min pir fereh bû. Ev sal û nîv ev du salê min e ez nehatibûm ji ber vê nexweşiyê. Em nedihatin ji ne pam beriya niha wefat kir ez hatim ji hingî ve jî ez nehatime. Ama ez gelkî kêfxweş im bi hatina xwe. Bêhna min gelkî fereh bû. Ev jî mala Dilayê apê min in di vê derê ew ji wî alî ve min şanî we kir. Wa mêwa girnas jî çêbûye hoza. Newlo ev ewa kevn e. Aa maşallah walla xweşik çêbûye ew jî. Aa. Walla pir a walla xweşik çêbûye. Pir xweşik e ev jî mela lay apê min e û ev niha hewşa stê de jî. Ha ew mêwa wî hişk bûbû wa dîse çêbûye kirêcîn hat xaniyê wa de ne. Anî şevê dî serê ben wilo wisa şanî we kir min got ha li vî rexî layê apê min bû li vî rexê layê apê min bû di rex min de bavê min û apê min bûbû. Yani xaniyê min ê ê ku ez lê dimênim niha ê ku qîza min tê de ye. Vêca ez niha hatime cem we mala wî ava izina min û pela da. A walla walla memleketê me cenete rast e erê bi Xwedê. Hevalno ez bêjim bese nêzîkî fitarê ye jî û silavê min li we hemû ke hene ez ê pelê xwe dime hevdû. Şîve xwe jî me bi xwe re aniye firne jî dirix wa de ye. Aa erê. Firne jî li vê derê me şîve xwe tawa xwe anî me avêtiye demê tawa xwe bi xwe re bin û em ê çine malê. Pelê xwe jî em ê dine hevdû. Erê. Wala ez ketibûm tirsa xwe de min digot ka ez ê pela ji ku dê min nizanîbû meywê wî wilo wisa xweşik çêbûne. Duh jî pîreka kuramê min ji min re kîskek kîsek dagirtî min kiriye şûşa de ez ê wê jî avê ji me bernama xwe. Me ew xiste şûşa de. Ama ez ê vê wek berê ez ê kes dênim. Wek zemanê berê. Ez ê xime nav xwe de. Amîn. Hûn jî bimêne di xweşiyê de û roj baş ji we re. Xwedê xêr û xweşiyê bidê we hemûka înşellah. Û dîsa jî dîsa jî em dibêjin şeva Leyla Qedrê li we hemûka pîroz bê. Înşellah Xwedê Teala xweşiyê bidê we tev de. Bimêne di xweşiyê de. Roj baş. Silava li malbatê xwe jî hemiya bikin. Ê wela roj baş mamosta. Gelek spas. Hûn her hebin, hûn her hebin. Silavê min ji we hemû ka re, ji Nisêbîna rengîn cardî bimêne di xweşiyê de. Xwedê xêr û xweşiyê bide we înşellah. Roj baş.